Li gor tometên hemûn welatiyekî xelkê Dînarteyê li Akirê dibêje ku gerîlayên pkk mala wî li gundê Mînberê li sinûrê nahiya Dînartê şewitandiye, naçar kiriye ku gundê xwe bi cih bihêlîtin. Niha weke ew dibêjin awareyê nahiya Dînarte bûye weke senter. Rêveberê nahiyê jî dibêje pkk gelek hewl dabû di malê de bimînin ji ber wê yekê jî kêşe di navbera pkk û wê hemwelatî de dirust bûye. Şaban Berwarî, Rêveberê Nehya Dînarteya ser bi qeza Akrê ve ji Tora Medyayî ya Rûdawê re aşkera kir ku vê sibê hejmareke gerîlayên PKK'ê çûne nav gundê Mînber daxwaz jê kirine ku di mala hemwelatiyekî de bimînin. Lê ewî hemwelatiyê bi navê Mihemed Sedîq Salih yê xelkê wî gundî ji tirsa bordûmankirinê weke ew dibêje nexwestiye û rê nedaye ku PKK li mala wî bimînin. Kêşe gihiştiye ewî radeyê ku di navbera her du aliyan de şer dirust bibe. Piştre gerîlayên PKK weke ew dibêje agir berde mala wî hemwelatî. Mihemed Sedîq jî ji gundê xwe derketiye, çûye senterê nahiya Dînarte li wê derê niha dijîtin. Şaban Berwarî got ev gunde 15 kîlometran dûr e ji hêzên pêşmergeyê. PKK bi hêsanî diçine nava gundî lê heta nûke rewşiya baş e. Şaban Xelîl Berwarî, Rêveberê Nahiya Dînartê pawekê rasta rast bi rêya telefonê li gel me dibel ser vê mijarê. Kak Şaban, tu bi xêr hatî gelek spas mêvanê me ye Rûdawê. Min divê dibizanim ev avrûke çêbûy çi mesele ye, çi kêşe ye dirûst bûye di navbera hemwelatiyekî û PKK'ê de? Belê. Wekî te amaje pê kirî, li şivê dî demjimêr du nîvî şev çekdarê PKK'ê çûye nav gundê Mînberê û çûne mala hewlatî Mihemed Sedîq Saleh. Wekû me pirsiya hewlatiyê navbirî hemî xelkê gundî li ser bordûmana firokêt leşkerê Tirkî berdewam ku her cihekê çekdarêt PKK'ê lê hatine dîtin ku dihine bordûman kirin. Ji ber me pirsiya xwe gundê xwe û zarokêt xwe ewî jî daxwaz kiriye li çekdarêt PKK'ê ku nehêne nava gundî û nehêne mala wî. Wesa diyar e ku çekdarêt PKK'ê jî nerazîbûn diyar kiriye û wesa xwe da diyar kirin ke em neho em azad în û bihên û biçîn û her cihek kes me emele bike deve. Wa gihiştiye wê çendê ku şeredelek çêbûye digel hewlatiyên navbirî û tevî lê hatine kirin û kesek neşit rengê li me bigirî teve û ev hewlatiyên navbirî neçar bûye ku zarokên xwe ji gundî derbixît û qesta senterê nahêdînatêkî nikin. Baş e hîn piştrast in ku pkk mala wî şewitandiye yanî pkk çawa hatine nava gundê wî de û çawa şewitandiye? Kesê bi çavê xwe dîtiye ku wan wekiriye? Melê me ava CPK ye, xelkê gundî hemî şehade li ser vê çendê ku piştî ew ji xwezana xwe ji gundî derêxistî û şeredev gel wan hatiye kînê gunahan dê ku nemîne di gundî de ji gundî derkevît û ji mala wî derkevît. Tehdîd lê hatine kirin ew jî ji tirsa xwe zarokê xwe revandîne ji gundî derketiye. Ev vê spêdê li demjimêr teqrîben çar pênc çekdarê PKK hatine gundî careke dî agir berdaye mala me. Baş e. Berê nûke jî bûyerên wisa çêbûyne ku PKK bihêtin roja rohen hema bihêtin agirî berde te erdekî? Xwedê çekdarê PKK min henê zahîra berdana agirî cara yekê yanî li devera me li sivê me çendî deve wekî dî ya xwe ye bo hemî kesekê ku her cihekê talet firokêt leşkerê Tirkî çekdarê PKK li bîn dihête bordoman kirin yanî ji metirsîyanê divê çekdarê PKK jî xwe nêzîkî gundan nekin ev gundê tabetan xelkekê di da kir çiye dê xwe ji gundan Di navbera wî hemwelatî de û çekdarên PKK'ê de bi tenê duh şer çêbûye yan jî kêşeyeke kevin heye? Nexêr hîç kêşeka kevin nîne. Çunkî çûye di mala wî de wesa diyar e diviya xwe li mala wî bide hewandin û wekû mêvanekî bi li wêrê. Bo metirsiya jiyana xwe zarokê xwe. Çend bûn evên ku xwestine xwe hewînin û bo çi yanî li evê navçeyê hene pkk? Ekîd vê navça me yê teyne ve û hêzê pêşmerge jî bes teqrîben nêzîkî heta 15 kîlometre ev gundê heş hêzê pêşmerge yê dîre. Pkk jî çûne nava gundê de û wekû bo me xeber hatî ev ê çekdar û çend mala hewlatiyê navbirî ve. Çara devek diyar herduka çêbûye û tehdîd li hewlatî kirîne, hewlatî jî ji ber tehdîd wî pîş mala wî derketî eyalê xwe yê revandî ji gundî û Baş. bêj bêdê bêjin nêzîkî 20 sih çekdar PKK'ê hatîne nava gundî û Baş e. Gundeke ku hejmareka kêm ya xelkî lê dijîn Kak Şaban. Min divê bizanim dîrtirîn yan nizîktirîn xala PKK'ê ji ewî gundî çi ye? Eger hûn bijin sinûrê me hene li kî ve hene? Bi nisbet me wekû îdare em nizanin ka xalê çekdarê PKK kîne ve şûlekê eskerîye bara pitir. Çunke pêşmerge li deverê heye me bes şûlekê eskerîye. Bi nisbet me wekû îdare em nizanin ka bi zabit baregayê wan kî ven an kî venîn bes ev gundê hewa kî min amaje pê kî nêzîkî 10 15 kîlometreyê dîr e du mahê hêza pêşmergey. Baş e. Çekdarê PKK jê ve firset aniye çûne nava gundî de. Baş e û hemwelatiyên gundî yê dî, gundî yê dî nûkeş xwe tirsin, rewş li wêrê a çawa ye meselen? Wellahî me tirsiya heye ve yanî peywendiyên me digel wan berdewam in ve yanî wesa diyar e ku Me tirsiya çi heye kak Şaban? Me tirsiya hinde heye yanî ku bordûmana firokê leşkerê Tirkî ser vî gundî heke PKK tê de hebîte ve dewdûra gundî hebîte ve yanî ji xwe tirsin ku gund bête qesifkirin û Me tirsiya ser jiyan û şara wan û eyalê wan û ajalê wan û gundê wan hemî. Gelek spas bi hevrêz Şaban Xelîl Berwarî, Rêveberê Nahiya Dînartê tu bi rêya telefonê li gel me bûyî.